Ana ew mulhidana î felsefî çi dibijin? Hebûnî me li vê dinyayê hew dijin hebûnî me dirêberî ne tişt e, dirêberî edem e, en edem. Gotinî en bi zimanê erebî lil mucawere te wekî hûn zaninî. Yanî piştî tiştekê te. Bes gotinî min yanî yan ji bi kurdî ji ne tiştek e destpêkirina tişt e bi zimanê erebî. Îbtîde, destpêkirina tişt. Yanî min ji gotinî en xurtir e, quwettir e û belgeh pirtir e bi rastî. Çimkî min destpêkirina tişt e. Destpêkirina tişt. Felsefî dibêjin en, en piştî tiştekê te. Dîsa zimanî î Quran erebî şer'î kewnî li ser zimanî felsefî safsatî wicûdî vegerand. Ziman. Em herin li ser meselî wicûd, hebûnî me. Hew cin yanî dirêberî ne tiştek e hebûn. Ne wila. Vedere belgehî tiştekê wan anî, hebûnî wan li hebûnî wan li ser vê dinyayê, ser vê erze, ser vê axe şikest. Çima? Ket. Çima? Çimkî gava me sebebî hebûnî me em nizanin ji bo çi em vir in, damûle sebebî çûbûnî me ji vê dinyayê çi em nizanin çima. Belgehî me nema ser hebûnî me. Gava felsefî be. Kewnî şer'î me jî xwe bişixulin. Kewnî şer'î Allah subhanahu ve teala dibêje ewele yezekkerul insan sergotinî min temaşe kin. Ewele yezekkerul insanu enna xelaqnahu binêre. Ne bîriya insan va piştî bimire. Ne bîriya insan Ma wî çêkir min qebl welem yekun şey'a min qebl welem yekun şey'a yani ne bîra insan ma wî çêkir ji bere ne tiştek bû Vedere insan dibêje ve yequlul insanu a îzâ mâ mittu lesewfe uxrecu hayya ewele yezekkerul insanu enna xelaqnâhu min qeblu ve lem yeku şey'a. Vedere îsbat û belgeh Allah subhanahu ve teala nîşanî me kir û îbadê xwe kir, xaliqek û îsbat kir tu ne tiştek bûyî û ji ne tiştekê Allah te kire tiştek. Allah te çêkir. Xaliqek heye te çêkir. Dîsa Allah dibêje em xuliqû min xeyrî şeyin. Felsefî çi dibêjin? Dibêjin en edem. Dirêberî ne tiştek. Em xuliqû min xeyrî şeyin em humul xaliqûn. Tu gava tu vê dere dibêjî felsefî gava dibêje dirêberî ne tiştek e hatine çêkirin yan hebûnî wan ji bo ne tiştek e. Ji bo ne çi? Bi rastî pirsek te What's your purpose in your, in your life? Yani armanc te ciyanî te çi ye? Me huwa hedefuke wucuduke? Armanc te hebûnî, hebûnî te li vê dinyayê çi ye? Çima? Ne bes e îro nî tu ciyan bikî. Bi rastî ne bes e. Ne bes e îro tu bixwî vexî. Ne bes e. Pirs ji hana kûrtir e bi rastî ez dibêjim. Allah subhanahu wa teala vedere dibêje em xuliqû min xeyrî şeyin. Bê tiştek hatine xuliqankirin yan hatine çêkirin. Em humul xaliqûn. Yani wan xwe çêkir. Ne wila ne û ne wila ne. Allah subhanahu wa teala wan çêkir ji ne tiştek e. Ji ne tiştek e. Ji ne tiştek e. Ne dirêberî ne tiştek e. Ji destpêkirina tişt e. Min. Wekî hûn zanin gotinî min yan yan efwan wekî hûn zanin hebûna tişta destpêkirina we ne wekî tiştek hebû û bûye tiştek. Tiştek tune be û hebe zehmtir e tiştê hebe û tiştek pê we were. Em ne tiştek bin. Allah subhanahu wa teala me ne tiştekê kire tiştek. Piştî em bimirin hên eva hên li cem Allah êsantir e. Her tişt êsan e cem Allah. Bes vedigirin wa felsefî ya. Dîsa em hebûn, em li vê dinyayê, em ê bimirin û Allah subhanahu wa teala wekî me ji ne tiştekê me kire tiştek û dîsa tiştekê me vegerîne û bike tiştek. Piştî em bimirin. Eva îsbata belge ye ji Xaliq vegerandinî wana û sefseteyî wana û bi rastî hew dirisimînin li ser avege. Ser av netwanî ê nikarî birisimînî. Neyê nivîsandin li ser ave. Felsefe wila ye. Em vegerin ser meselî em xuliqû min xeyrî şeyin em humul xaliqûn. Ve dere binêre îstifham e, pirs e, teecub ji wana re û nefî ye. Yanî ji wan pirs dike û nefî win bixe natin. Allah we çêkiriye. Yek. Di di xiyankirin e, diyarkirin e. Ey win ji ne tiştekê natine çêkirin. Xaliqeke we çêkiriye. Se wan xwe çênekir. Û ev bi rastî bi felsefî ev ser pirsa el-wicûd, hebûn, pirsa gelek girîng e. Heta naka li hev ketin û ketinî dîwar e. Spasî Allah dikin em misliman in. Elhamdulillah em mêjî xwe bi kar dikin wekî Allah subhane ve teala ji me re nîdaxistî ne em pê hewayê xwe diçin û nêv dîwara dikevin û em nikarin jê derkevin. Elhamdulillah ser nimetê Îslam. Selam aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.